Pitir ji şeş mane dermaleyên qutabiyên Zankoya Duhok nehatîne weyana jî diyar nîne ev dermale dên yan jî ne. Vê yekê jî kartêkirin li ser layenê deronî û aboriyê qutabiyan kiriye û dibêjin, Gîrobûn û kêmkirina mûçeyên fermanberan û nehatina dermaleyên qutabiyan jî barê me roj bo rojê giran dibe û êdî bêzarîn ji her tiştî. Telebe şêtin jiyana xwe ya rojane yan kartek bît yan mesref wî her tiştekê çi nebîtin yan gel hevalekê xwe dê şêtin pêk verîn te xwarê xwarinekê tiştekê pêk ve bixwetin û ev nebûna vê êdî kartêkirineka zor li qutabî kirî û gelekê teyn mala we de eyn çi be mûçekê wisanî ne ku pê xwedan ketin. Nehatina mûçeyê nehatina mixesasê qutabîya karîgeriyeka yekcor zor e hey. Ser qutabiya çunke mixesat bîne egerê hindê pîçek ji jiyana mirovî sanayîtir ket bi kuliyê. Daxwaza me ew e ji hikûmetê mixesasa firê ken û da manewiyatê di qutabiya zêde bin û qutabî bişên berdewamî bidene xwendina xwe. Nehatinî dermala dermalê qutabiyan kargeriyek yanî karîgeriyekî zeqî be ser qutabiyanەوە دیارە تایبەت ئەو قوتابیانەی لە دەرەوە دێن. کەسی وا هەیە پێی چا نابێت. پارەی وای نییە، ماڵەوەیان باری داراییان باش نییە، لەوانەیە باوکی فەرمانبەر بێت مووچەی فەرمانبەریش نییە، ئەوە هەمووی کاریگەری سلبی بەسەر تەلەبە دەکات کە تەلەبە لە جەوی خوێندن دوور بێت. کارگێری و داراییا زانکۆیا دۆک jî Wezareta Darayî û Aborî xetabar dike û dibêje me bi nivîsareka fermî daxwaz ji wezaretê kiriye lê heya niha bersiv nîne. Bo dabînkirina dermalêt qutabiya me nivêsareka fermî da Wizareta Darayî û Aborî bo pesenda kojmê wî wî parê ke wergirtî. Me pitir wekî me gotî ke me pitir ji 18,000 qutabiya li zankoyê hene. 7000 qutabî ji wa ew in ew ê derveyî qaym qeza Duhokê ne ke mavê hey dermala werbigirin 60,000 a. Û ev ê di nav de mavê heyş ke 40,000 a wergirin. Pitirî 18,000 qutabiyan li Zankoya Duhok hene û 7000 ji wan qutabiyan jî ji dervey bajarê Duhokê ne û di vê mehane qutabiyên ji dervey bajarê Duhok 60,000 û yê nava bajarê jî 40,000 dînaran weko dermale werbigire. Lê ev bo maweyê zêdetir ji şeş mehane qutabiyan hîç dermaleyek wernegirtiye. Bi vê yekê jî pareyê van şeş mehan dibe sê milyar û 200 milyon dînar. Abdulsamad Rêkanî, NRT, Duhok.